Her sal di dawiya meha Tebaxê de xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê amadekariyên zivistanê çêdikin û sebzeyan hişk dikin. Koçberên Efrînî yên ku li Şehbayê dimînin ji bo debara jiyana xwe ya rojane bikin amadekariyên mûnetê dikin. Ji wan amadekariyan kelandina mast, hişkkirina îsotan û her wekî din. Koçberê bi navê Mesûd Seydo ji kamîreya Rojava TV re behsa karê çêkirina mûnetê dike. Me xwest em karekî pêda bikin ji ber ku meîşetî me û rojane derbas pê pê. Hevkar ê yekemîn mastî kemûndî em çêdikin. Pê re tê penêr em çêdikin li mal. Em şîr cem şivana tînin cem xwedan pez. Ê dudiyê rûynî erebî em çêdikin, rûynî sor çêdikin. Û piştî wê mûsim xilas dibê dest bi mûsimê dimsî bîbera dibê. Dimsî bîbera Em derin bor ji me re sûqulal ji sifîrê tînê. Hinekî li derê erzan e ji ber ku koçber dikirin hinekî serê wan meqbûl bê ne tezanî çûye. Cîran bi me re alîkar dikin ji ber ku cîran ew jî feqîr in ew jî li horetê dixwazin bişuxilin. Yanî 10 yek jin bi me re kar dikin. Mesûd Seydo dibêje ku fonê wan têra debara jiyana wan nake, lewma pêwîstî bi çêkirin û firotina mûneta zivistanê dibînin. Ji ber ku em debarê xwe rojane li vi derê derbas kin, meîşetê me derbas bê. Lê enî fonê ku em digirin îro du melyon, du melyon demdirî şehbe de koçberiyê de besê me nakê. Tenê ku tu dixwazî tu di ber re bişuxilî, nanî helal Quriçkî helal derbas nav malê xwe kê pê zarokê xwe malê xwe biêşîne û ortax jî min re heye. Ortax layî me têmine, qîzê me têminine. Hew jî bi me re dişuxilin, heyatê bi me re derbas dikin ji ber ku meîşet ji bo wan jî lazim e. Koçberên Efrînî yên ku li kantona Şehbayê bi cih bûne, bi êrîş û dorpêça hikûmeta Şamê re rû bi rû dimînin. Lê da ku barê koçberiyê li ser xwe sivik bikin û debara jiyana xwe bikin, xwe bi xwe xwe bi rê ve dibin.